Rojek rojan rehmel de bavê me hazir û guhdaran. Dibêjin roja 15 meha heştem li ser rûyê dinyayê mucizên eceb çêbûn. Tiştê nedîtî çêbûn. Li ser asîmanê welat heyveke zer, gilover û mezin peyda bû. Neçîrvan lan fû zembîla xwe hilaniya û berê xwedaya bilindahiyên çiyê de rêxa berazan bide hev. Piştî meşeke dirêj û bi zehmet gihiştê serê çiyê. Gava berê xwe dide gelî, dike di cih de bimire. Ji ber ku ew geliyê her tim tarî wê rojê di nava ronahiyeke zêrîn de bûye. Gelo ev ronahiya rojê bûye yan ya zêran. Mîna dînan bi xwe re dipeyivê û dibêje dika zêr û ev der. Kê avêtiye vir? Lan fû hem dipeyivê û hem li derdora xwe dinêre. Wê gavê li ser deryaya zêrîn tiştek dilapitê. Gava lan fû dîna xwe dide dibîne ku kêleka zêrîn ber bûyî ve tê. Di kêlekê de jineka rind heye. Gava tê ber lan fû û jê re dibêje. Ez periya hîvê me li benda te bûm, tu di wextê xwe de hatî. Îşev deriyê xizîneyê cîhanê ji her kesî re vekiriya. Kî bê vî gelî wê para xwe hilîne. Piştî van gotinan derdixe sê hevzêr dide lan fû. Lan fû spas dike û berê xwe dide malê. Lê dema pişta xwe dide periya avê û difikire. Dibêje min ji vê deryaya zêrîn dikarîbû têra xwe zêr bixwesta. Careke din vedigere û ji periya hîvê re dibêje. Periya hîvê, ez gelek hêjar û feqîrim. Ji kerema xwe re sê zêrên din jî bide min. Perî dibişire û destê xwe nav ava deryayê de dixe. Sê hebzê derdixe û dide. Neçîrvanê ciwan spas dike û berê xwe dide malê. Gava li benda deryayê dimeşe û ji xwe re difikire. Li ber 100,000 zêr, 6 zêr çi ne? Ez ê vegerim û çend zêrên din bixwazim. Ez ê zembîla xwe mişt û tijê bikim. Êdî ez ê sibê pêda bêderd bêkeser bijîm. Ne derdê xizaniyê û ne derdê birçîtiyê. Tê ber cokê, li ser cokê kêraneke zêrîn heye. Mîna pirê tê bikare anîn. Hingê difikire û dîsa dibêje. Ma zembîlek çi ye? Ez ê herim mal û zembîlekê bînim. Erê, nikarim bi zembîlekê mijûl bibim. Zembîlê daveyê jokê û dest dibazê dike. Ji malê radhije zembîlekê û berê xwe dide çiyê. Dîsa tema dibe. Ma zembîlek çi ye? Ez ê çawa wan zêrên dibiriqin berdim. Ma ne heyfa ya baş ew e ku ez bangî jina xwe jî bikim. Bila ew jî rahije zembîlekê û were. Jinê raba zû bike. Çavî sor bûn, tu dibêje qey di qulên çavên wî de agir tê dadan. Jina wî li dû dest bi bazê dikin. Di nava keft û lefteke ecêb de têne ber pirê yanî kêran. Mêrik ji xwe re dibêje. Na bavo, di zembîl çi ne? Ya baş ew e ez gazî, xesû û xezûrê xwe jî bikim. Kaşkê jî bînim, tijê bikim. Ew li pêş, jina wî jî li paş, bi bazê berê xwe didine gund. Xesû û xezûr jî radibin, îcar ew çar kes didine pey hev û tên çiyê. Di nava xwêdanê de dibezin, nêzîkê ber çiyayê li qeraxê deryaya zêrîn dibin. Tên serê çiyê ku çi bibînin? Hîv çiqas diçe diçilmisê, diçilmisê hêle sor dibe. Peyra diçe ava. Biçûna heyvê roj dixuye, tirêjên rojê li her derî belav dibin. Lan fû mîna ku zimanê xwe xwaribe, şaş û matê li mayê li dora xwe dinêre. Deryaya zêrîn tune ye. Mîna ku qet çê nebû bê. Jina lan fû jê dipirse, ka kanî zêr? Xesû û xezûrê wî jî hers dibin û dipirsin, ka li ku ne ev zêrên te kanî? Lan fû dibêje,
wenda bûn bêyî ku careke din xuya bikin wenda bûn. Piştî van gotinan serî dest pê dike û behsa çîroka xwe dike. Hal û mesele ev e. Behsa periya heyvê dike ka çawa zêr dahnê da, ka wî çawa sê zêr neecibandin û doza sê zêrên din jî kir. Ka wî çawa zembila ku tê da 6 zêr hebûn avête cokê. Hema bi vê gotinê tev bi hevra bêser û bêçav bi cokê ve dibezin. Ava cokê fetloka û guregur bûye. Geriyan lê zembîl nedîtin. Lanf û got heyfa zembîlê û piştî hate malê dest bi risandina zembîleke din kir. Çîroka me çû nav diyaran, rehmel dê bavê me hazir e û godaran. Erê guhdervanên ezîz, divê mirov çavbirçî nebe, tişta ku kete destê mirov divê qîmetê wê mirov bizanîbe. Tişta ku belaş ketî birîka meriv da ew ê zû derkeve. Ku mirov tiştekî neecibêne dibe ku ev neecibandin rojekî li serê me bibe bela û xelk jî henekê xwe bi mirov bikin. Ev çîrok, çîroka Tîbetiya ye. Selîm Temo ev çîrok wergerandiye Kurdî û kiriye nav pirtûka xwe da ya bi navê Serê Şevê Çîrokek. Çîrokbêj hêja giyan. Ji bo bêtirên çîrokan hûn dikarin kanala me bişopînin. Hêvî dikim ev çîrok bi dilê we bê. Hûn jî ji bo alîkarê dikarin çîrokê me belav bikin de ku em bigîşin gelek kesan. Zarokên xwe bi çîrokan mezin bikin, bi lorînan mezin bikin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş. Ji bîr nekin, mala her Kurdekî dibistaneke Kurdî ye. Bi Kurdî bijin. Ji bo vîdeoyên halo hûn dikarin me parve bikin ji heval hogirê xwe re jî pêşniyar bikin de ku em bi hev re mezin bibin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.